Hükümeta Türkiye ji ber belavbûna pandemiya Covid-19 dayîna konseran betal kir. Kargehên müzikê û cihên keyf û şahîlê têkirin jî qedexe kiriye. Ji ber veyekê ji pandemiyê ev nêzî 8 mihane bandorên xirab li ser deronî, aborî û xebatên huneriyên ketkarên hunerê û muzîkjanan jî dike. Di rojên borî de ji Parlamentera Partiya Gela Komariya Enqere Gamze Taşçıer jî balkişan ser rewşa aboriya muzîkjanên li Tirkiyeyê ku daneyên müzik tenê jî parve kir. Taşçıer got ku hejmara muzîkjanên ku ji destpêka pandemiyê û pêve xwe kuştîne nêzîkî 100 kesî bûye. Her wiha hin muzîkjan hene ku bi firotina amûrên muzîkê debara xwe dikin. Muzîkjanên Kurdên li İstanbulê dijîn jî para xwe ji bêkariya ji ber Covid-19 girtin. Yek ji van kesan jî muzîkjan û gîtarîst Mahir Davakoğlu'yê ev 17 salin kara muzîkê dike. Em ji ber aborî û em jî ji rewşa pandemiyê yek kes xwe bikuje ev tiştekî pir giran e. Müzisyen ve ne müzisyen me ferq nake. Li helbet müzisyen rewşa herî giran dijîn. Li her derê dinyayê bi taybetî jî li Tirkiyeyê. Ji ber ku tu ew ka wan tune, tu maaşê wan tune, gava nexebitin pere xezanş nakin. Bi rojane dixebitin, gelek müzisyen rojane dixebitin. Davakoğlu dibêje ku dibe ku yek ji wan kesên xwe kuştî ez an ji hevalê min bûne. O diyar dike ku muzîkjan nikarin deynên xwe bidin. Evalê min jî pir rewşa wan êk û giran bûn hebûn. Hin kes mala xwe vala kirin. Hin kes bi mahan nikarbûn kiriya xwe bidin, hê jî nikarin. Li karekî din gerin. Hin müzisyen de karê xwe berdan niha müzisyenên gelek qenc, gelek hêja. Niha karên din mecbûr karên din dikin. Ev ji bo me gelekî giran e ev rewş. Burcuyan kin jî yek ji van kesan e ku diyar dike ku beriya pandemiyê jî ji ber qeyrana aboriya Tirkiyeyê muzîkjan di nava rewşeke xeter de bûn. û ew dibêje ji ber tedbîrên nû yên hikûmetê jî rewşa muzîkjanan hêj xirabtir bûye. Son yıllarda zaten kültür sanat alanı bir darboğaza girdi sizin de bahsettiğiniz ekonomik krizlerle birlikte. Juxede salên dawî de qala çand û hunerê de di aliyê aboriyê de pirsgirêk hebûn. Me konser didan lê ew di aliyê aboriyê de têrame nedikir. Ji ber vê yekê jî hem me dersên Erbanê hem jî dersên Parkinsonê didan. Bu koma kardeş türküler û miraz re jî me konser didan. Lê ji ber pandemiyê ev 7-8 mehin em ne dikarin konseran bidin ne jî dersan. Davakoğlu yan kin ji ber pandemiya vîrusa korona bang û daxwaza yektenkî hemû muzîkjanan dikin. û ji dewletê ji daxwaza polîtikaya taybet ji bo ketkarên muzîkê dikin. Membotani, Deng Amerika, İstanbul.